Îbrahîm Biro endamê Komîta Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê di çarçoveya beşdariya xwe di bultena Ark TV de derbarê revandina medyakar Sebrî Fexrî û medyakar Bawer Mele Ehmed got ku PYD qebûl nake dengekî Kurd li dijî wan hebe, ev yek li ba wan sepandiye yan jî sabit e, aliyên PYDê birine deverê di rojekî were wan ji deverê derêxe. Dixwazim vêna bêjim yanî ew qebûl nakin yanî bi çi rengî bê dengekî Kurd li dijî kiryarê wan hebe. Heta ew deng bi nivîsandinê bê, bi ragihandinê bê, bi bi nameyekê bê çênabe hebe. Ji ber ev ecinde evana tê tên îstixdamkirin tevî Gi ti projeyekî kurdî tune yê, lê ji bo pirkirina dijmina ji kurda re bi navê kurda tê kirin. Lê ew tiştê gi li hember berdana çekdarê DAIŞ'ê dikin yan xelkê li wir bigirin ya xelkê bikujin yan berdin, ne tenê ji bo eşîrê ereba yî yan ji bo wilo yî, ew ecindê duwelî û iqlîmînê imlaat ser wan dibin. û bazar bi wan re dibin û sefqe dibin. Û divê kengî xelkê bigirin, kengî berdin, kengî bêjin evana irhabînê, kengî bêjin ne irhabînê, gi tenê di van 15 rojê çûyî de gi tiştê di ragihandina wan û berpirsê îdarê û ê qesedê gi gotinê bi dehê îdanata li ser wan çêdibin. Bi dehê îdanata li ser wan çêdibin çi qeysî gotinê mutenaqid dibêjin. Lê tiştekî sabit li cem wan heye gi dengê Kurda bilind bibe ew nayê qebûlkirin ji ber bêhna bedîlekî dikin. Ev ê din halak mueqetê li wê deverê yanî dirêj nakin û namîne û ne devera wan e û êk ew birin wir wê wan ji wir derxîne û heger Emerîka derkeve berî wan ji wir derxîne yanî karîsetekî mezin li pêşiya miletê Kurd e ji ber ev tiştê hatine kirin ne ne tiştekî wilo bi rehetî ye yanî çend sala Emerîka xwast pêşmerge têkevin Mûsilê de cenabê Serok Berzanî qebûl nekir ji ber ji ber çi qebûl nekir? Yanî Kurd û Ereb cîranê hev in û zanin wê Mûsil xerab bibe. Zanin kê heta ji bo DAIŞ ji Mûsilê derkeve wê xerab bibe wê întîqamekî mezin ji Kurda bê kirin. Pêşmerge ji ber wilo neketin Mûsilê de. Êvan ev bi rehetî ketin Minbic de, ketin Reqa de, ketin bajarokê derdora Dêra Zorê de û ew de. Ew heya giş yanî belakê ji Kurda tîne. Îja ew heta gi aniha karibin nahêlin bedîlekî Kurdî, siyasî, demokratî mumkin karibe bi xelkê Sûrî re danûstendinê bike, tefahumê bike, çi dengek bilind bibe wê qebûl neke.